Em wek Kurdê Rojava em nikarin bêjin em pê re ne em ne pê re ne. Rêasê ew tiştek qanûnî xas bi Kurdistana Başûr e. Lê îro heger ew ehzabên berleman de karîn bigihine projek siyasî û jê re di vê qûnaxê de dirêj bikin bi îtîfaqa hemî etrafa wê tiştek gelekî îcabî bê ji ber çunkî bi rastî Kurdistan di qûnaxeka gelekî hestiyar re derbas dibe. Ne tenê Kurdistana Başûr, Kurdistana Rojava em gelekî bi wa ve hatine girêdan û em ketine di muadeleyê de. Heger Berlemanê Kurdistanê miletê Kurdê Başûr gotin erê ji serokatiya wî re em ê gelekî keyfxweş bin. Heger bêjin no jî dîsanê em ê gelekî keyfxweş bin ji ber çimkî qanûnê wê herê û Serok Berzanî ew bi xwe jî dibêjê tişteke neqanûnî bê ez nakim. Ez bijim ke cenabê Serok Mesûd kariya wî barî rabê ji hemî aliya û danî ser milê xwe ev bar ku doza Kurdî pêş bixê û ser bixê û Rojava parçek ji wê dozê her çar parçe hevdû ve girêdayîne. Çi aliyê Başûr bê, Bakur bê, Rojava bê, Rojhelat bê her pevdû ve girêdayîne. Heger bica milet intixabata de dengê wî kêm ket ser ket ev bica ser milet sekinê milet biryar dide. Tesîra wî wê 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 tesîrek gelkî nexweş bê gava here. Çîroka me ne girêdaye şexsîkî ve îro wek tu bêjî qediye girêdaye bi şexsiyayî ve ne şexsiyayî girêdaye bi qediye ve. Wek Serok Mesûd vê merheleyê de gerek heta suala îhtîmalî me bijim mayîna wî nemana wî li mod cewanibê wê jî neyên lîkolîn li ser neke. Tinê mana wî demana îro ne ne bes Kurdê Rojava tinê re Kurda hemiya re ji ber ewa xudanê meşrûê qewmî kesê bînê îro ewa hilgirê wek bijî xitîra avakirina dewleta dewleta qewmî. Heger gor divê wek bêje vê me'reka qanûnî îro li Berlemanê Kurdistanê çêbin îhtîmala welew gerek em nebêjin jî nemana wî bê wê helbet ev têkçûna vî meşrûiya ne bes meşrûê Herêma Kurdistanê dewleta Kurdî hemî wê têk çi demana wehîde îro di mintiqa Şerqul Ewsat hemiyê de şexsiya Serok Mesûd e û helbet meşrûê Kurdî. Ev bersiv serok bi xwe pê hatiye dan berî em vê pirsê bikin û kevê di berleman de ji ber bersiva wê hatiye dan hinga ku Kobanê karîbû biryarê bistênê û qerarekê bistênê bi alîkariya tehalfat werî û alîkariya Kobanê bikê mana wê mana wê na ji Rojava re gilkî giring e û nemana wîn manayê na demara ew meşrûê Kurdiyê ku îro em pê dibakin Kurdistaneke serbixwe Ku ew herê ez bijim belkî gelek meselê dî wê pê re xirab bin. Her şexsiya insanekî bi zemankî ve girêdaye me bi vê nevê. Yanî wek tu bijî şexsiya wî pêwîst e û dirûriyek dirûrî ye. Ji bê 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 til pîlanê an tu bêjî wek tu bêjî yasayî yan yê destûrî yan yê berlemanî yan yê demokratiyet Yani bê bê em va bisekinin yani. Bê em lê bisekinin. Ne ne ev ne bila bila me fêm jî nekirin ev îbadet şexsa. Ne. Ev vê merhelê ev e. Merhela du ya sê ya çarê an ya belkî piştî wê saetkî Kurdistan rêzgar bê inşallah kî bibe reîsê Kurdistanê bila be reîsê Kurdistanê. Heta fikra min Kurdistan îro biba melikî ne cumhurî û ne berlemanê jî Mesûd Berzanî bînê melik tê de. Wek sembolekî wek remzekî heta Xilas bibe, şûr bide bila teslîmê kî dike bila. Em bêjin taban tesîra wê navê hebê li qilîmê Kurdistana Sûrî ji ber ku em bêjin tensîqek heye di navêne quwetê iqlîmî û ê Kurdistanî û ê mehelî de ê Kurdistana Sûrî jî kî tensîqek bi tekîd heye. Ji ber vê yekê em bêjin tekîd wê tesîra wê nehebê. Li qilîmê Kurdistana Sûrî û weke Serok Mesûd şexsiya wî şexsiyeke karîzmî ye. Ji ber vê yekê em dibêjin belê Serok Mesûd tesîra wî heye çi li vir jî çi li Kurdistana Iraqê jî kî û tesîra gotina wî heye jî kî li qilîmiyê jî kî heta ser mistewa alemê jî kî. Weke me gotî jî kî bilexis. Vê cewla vê taliyê wextê ku derkete cewleke Ewropî jî kî û Xelîcî jî kî dewletina Erebî jî kî. Cihê sîqetê ye. Mesûdê Berzanî cihê sîqetê ye cem dewletê exlebê dewletê alemê eno şexsiyeke karizmî ye û em pê bihêvî ne ku înşallah emalê û tumuhatê miletê Kurd pêk bêne di misteqbel de.